Îro me berê xwe daye taxeke din ji taxên bajarê Amûdê. Hin pirs û bersivê me hene. Kesê ku bersiva pirsê me bide wê diyariya xwe niya yekemîn ji Radyoya Orkîş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn ji Weşwelatê Cengir yên hilbirînên avaker werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji kampanya Rohilat Elo ya zeytûnan werbigire. Em bi hev re bin derbasî nava taxên bajarê Amûdê bin. Merheba ji te re. Ehlen ser çawa. Çawa ye? Baş im sax. Em te nas bikin. Welat ji bajarê Amûdê. Tu ku dirê berî te li ku ye? Xwedê ez ser mîtor kar dikim û ez hem sûkê. Baş e. Tu mamika çawa ye? Mamik yanî Zor e. Zor e. Xwedê ka pirsa. Dibêje binik axîn e. Yani binê ax. Navteng şîn e yanî navteng zan vê çîn e? Fêm nekir. Binik axîn e. Temam. Navteng şîn e, serik zêrîn e. Em ji ser resiman jî. Gul e, rast e. Lê gula çi ye? Gula Serik zêrîn e. Serik ha ne gul zer e, serik zer e. Erê erê şe gula berberoyî. Gula berbero guzel e. Ew e serê zêrê. Gula buharî. Gula buharê çi? Ew jî gulek derdikeve buharê derdikeve. Navê çi? Jêr de gula buharê. He? Yalla dora xwe derd îstîam bi sedîq çê Mane dike. kam dora xwe Biner. Biner. Me got gulê tamam. Serê zerê. Serê, E, Lê ew ew pelê wê gulê çi lewn e? Spî ne? Spî nin. Gula Gula Nergiz çi? e? Gula Nergiz. Temam rast e. Pîroz be tu mer serket. Diyariya te ji weşadiya Orkê Şefîm ya Amûdê be. Sax be. Saet xweş. Sax be. Didar temaşevanên me hin karker li vê derê hene. Gamên berê xwe bidin wan û em pirs û bersivê xwe ji wan bikin. Merhaba şerê. Quwet be. Hûn çawa nin? Ka di destpêkê de ma nas bikin. Nîdal em ji bajarê Serêkaniyê in. Hûn Serêkaniyê ne? Hûn berekî Wala em hecer in ji vê de Serêkaniyê. Ka ez ê pirsekê şev bikim. Kerem ke. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê bidim. Kerem ke. Pirsa min wê ser Efrîn be. Tu Efrîn xweş nas dikî? Na wala gelkî. Ez ê pirsekê bikim belkî Kerem ke. xeyara jî lê tene. Kerem ke. Dibêjin ka bira ew jî werin aliyê te bikin. Çî tenin? Ev hevalê me wan. Hevalê wan. Tu Efrîn xwe Efrîn çi qasî dûr nêzîkî ku yî dûrî ku yî? Helebê. Tamam Helebê. Bi çend kîlometreyê dûrî Helebê ye? Wala bi dabit nizanim. Ez ê xeyara te bêjim. Dibêje 63 62 wele 61 nayî? 63 ma te reqem giş li ber hev in. 63 61 wele 62 Hema bera 62 bi. Bersivayî awî neka bi. De. 63 wele 62 wele 61 Bera 63 bi. Bera 63 bi. Bersiva te nê herî dawî? Herî dawî. Pîroz bi tu mar serket. Diyariya te ji weşkargeha Rohilat Elo ya Zeytûna be. Sağ ol. Merhaba. Şaba sana. Te nas kir? Lokman Musa. Çi Amûdê ne? Ez Amûdê me. Belê, tu di huzûra cî hatiye? Wala kam derin, kam derin inşallah. Yala, ez ê mamikekê ji te dibêjim. Dibêje binik axîn e, navteng şîn e, serik zêrîn e. Çi ye? Binik axîn e. Navteng şîn e, serik zêrîn e. Ne erdê me ye. Yay. Em zan. Ez ji te re bêjim min cewab min bersiv da te. Navteng şîn e. Xwe ez wekî erdê be, erdê. Cewaba te talî? Talî ye cewaba. Gelek spas ji bo te. Şeva, selam. Hela. Merhaba şerê. Şeva, selam. Şevanê. Em nas bikin. Delîl. Aştî. Baş min ji Amûdê ne? Belê. Belê hûn ji hatîn di huzûra de. Yani. Tamam ez ji we bişavêj. Kî bersiva min da me ew ê bi ser keve. Dibêje, Bi nik axîn e. Navteng şîn e, serik zêrîn e. Çi ye? Binik axîn e. Navteng şîn e, serik zêrîn e. Walla gelkî sehel e sibekê xweş î yanî. Ev ame. Ew ev hizûreyî. Axir Axir cevap. Zîka. Tamam e. Gelek spas ji bo we. Ahlan ve sahlan sax bin hûn çawa ne? Baş in spas. Kam te nas bikin? Navê min Umer Mehmûd Umer ez ji gundê Qijlê me. Baş in. Mehela firoşgeha te ne? Pir xweş kûlo şibakeyê û çî. Şibakeyê Xwedê ji we razî be. Belê. Tu aliyên dîrokî çawa ne? Aliyê tarîx. Wallah em. Şerê cîhanê yê yekemîn yên duyemîn ekî tu li ber guhê te ketî Em wisa em yê. Baş e. Dibêje şerê cîhanê yê duyemîn kengî bû? Emel Samî û seba werbî. Te nêzîk kir bi? 45. 45. 46 ne te? Na, 46 negot. 45. 44 45. 45. Bersiva herî dawî? He. Baş e, pîroz be tu mer serket, rast e, şerê cîhanê yê duyemîn sala 1945 ye. Ev jî diyariya te wê ji welatê cangîr be. Pîroz be careke din. Serçava hatine, ehlen ve sahlen. Belê guhdar temaşevanên Orkêş FM li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me ya yekê dibêje şerê cîhanê yê duyemîn kengî bû? Di yekê meha niha di sala 1945 ye. Pirsa me ya duyemîn jî dibêje çi? Efrîn bi çend kîlometreyî dûrî Helebê ye? Bi 63 kîlometreyî dûrî Helebê ye. Pirsa me ya sêyemîn dibêje ew jî mamik e. Dibêje binik axîn e, navteng şîn e, serik zêrîn e, ew jî gula nêrgiz e. Li vê derê em bi dawî dikin. Ta xelekeke dî li taxeke dî ji nava bajarên Amûdê hûn bîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.